Duh roja Yekşemê, Desteya Danûstandkara Sûrî piştevaniya xwe ji bo vekişana hêzên Emerîka ji Sûrî re nîşan da. Lê piştî ku hemahengî bi Artêşa Azad a Sûrî û hikûmeta Tirkî re bike û da zanîn ku vekişîna ji nişkê ve dibe ku valahiyekê çêbike û rejîma Esed û hevalbendên wê wê derfeta xwe tê de bistînin. Serokê desteyê Diktor Nasir El Herîrî li ser malpera Twitter ragihand ku her vekişineke bilezûbez û bê xwendin ji alî Amerîka ve dibe ku valahiyekê bi cih bihêle û dê rejîma Esed û mîlîsên Êranê yan jî rêxistina terorîsta DAIŞ'ê hewla dagirtina wê valahiyê ji bo xwe bike. El Herîrî her wiha got ku agahiyên temam li dev wan hene ku liv û tevgereke hêzên rejîmê Esed û mîlîsên Êranê heye ku hewla weberhînana vê biryara vekişîna Amerîka dikin û hewl didin careke din wan navçeyên ku hêzên Amerîka jê vekişe kontrol bikin. El Herîrî eşkere kir ku berpirsên Emerîkî bi awayekî fermî ji desteyê re biryara vekişîna lez û bez ya hemû hêzên Emerîka ji Sûriyê re gotine. Her wiha ji desteyê re diyar kirine ku dê Emerîka berdewam be li ser destveayîna karnamaya xwe ku ew jî şerê terorî ye û derxistina Êranê ye, her wiha dîtina çareseriyeke siyasî li gorî biryara Encûmena Ewlehî 2254 di Sûrî de. El Herîrî got jî ku rêxistina DAIŞ hî jî bi dawî nehatiye û sedemên bingehînî yên derketina DAIŞ nehatine ji nav birin û ji destpêka ragihandina rejîma Esed şer li ser miletê Sûrî, hemû nehametin ku hatine ser miletê Sûrî rejîma Esed û mêlîsên Êranî berpirs in di ber de.